Bismillahirrahmanirrahim. Gelê Musulmana em vê gel Medîna Minewwerena em dahma qebra Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem in. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel re dimeşê wextê wî dişêne Yemenê dibe ya Muaz belkî piştî vî wextê em hew hevdî bibînin. Wextê hatî Medînê were camiya min ziyaret bike were qebra min ziyaret bike. Dibê Muaz giriyaya Pêxemberê me gotiye negirî heta hûn di riya Xwedê de bin hûn hevalê min in. Yanî hebûn û nebûna min ferq nake. Bêje Pêxemberê me aleyhisselam dibe kî qebra min ziyaret bike şefaeta min jê re hasil dibe ez ê şefaeta wî kim. Bêje Pêxemberê me aleyhisselam dibe piştî wefata min jî kî were ser mezelê min û silava li min bike were cem min weke ku bi saxîtî hatiye cem min. Em jî vê gel Medînê ne em li dehma tirba Pêxemberê me aleyhisselam in em dehma qebra wî ne em silava li Pêxemberê me dikin. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا رسول الله êgo ji me re gotin em silavê wa teva ji te re dişênin hinek têne bîra me hinek nayêne bîra me ya Resulallah tu bi teva zanê tu teva qebûl bike silavê teva ji te re hene الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.